چەند باش خوێندەکارێن هێژا ئەس مام سەدوخوا شێخێ بەرەمە وانەیە گەنووج وانەیەن فەلسەفە ئامەدایی سسێ شخوا مجارەمە ئیرۆ پێشەنگێن فەلسەفە یاڕۆناگوینێ یەن سەد ساڵا حەفدان ددۆ نونەرێ منی یەکەم شخوا نیوتنێ نیوتن ساڵە 1642 ژدایک بوویە و ساڵە 1727 ژیانا خوا ji dest daye em karin bêjin Newton ji nûnerên ê herî yekem ê nûnertiya nûjentiyê dike ê yekem nûnertiya nûjentiyê dike meko awaya nûnerên yekem ê nûjentiyê dike û di heman demê de jî damîzînerên fîziya klasîk in fîziya a klasîk in û ji kesên êgin rolek pir mezin dayî di pêşketina bîrkarî de bîrkarî me got ji kesên ê rolek pir mezin kirî di pêşketina bîrkarî de ji xwe di warê felsefî de bi rengekî rasterast nekiriye lê bêtirî xwe di warê fîzîk û kîmyîk û bîrkarî de kar kiriye di warê felsefê de karekî rasterast nekiriye lê di warê fîzîk kîmîk û bîrkarî kiriye me got bi rengekî rasterast di warê felsefî de kar nekiriye lê bêtirî xwe di warê fîzîk de kîmya ya kîmîk û bîrkarî kiriye ji xwe di dema Newton de hîn felsefe û zanist hîn ji hevdû cûna nebûye ji ber vê yekê gotina felsefe û zanist heman demê de nefsa wateyê dihat me got dema Newton de hîn felsefe û zanist hîn ji hevdû cuda nebûbûn yani dema me digot felsefe eynî wêne dihat naskirin zanist jî xwe yani gotina felsefe tena serê xwe û zanist tena serê xwe nedihat gotin ya jî ji hevdû nehatin cudakirin lê herdû jî bi nefsa wateyê dihat dîtin herdû eynî wateyê dihat kirin ji xwe peyva a zanist di sed sala nozda de dest pê kir pê lêvkar anîn sed sala nozda de sed sala nozda de zanist dihat karanîn piştî sed sala nozdan dest pê dibin gotina zanistê bi kar anîn û ji xwe Newton wek me got di felsefeya zanistî kar kir felsefeya zanistî de zanistî me got di dema Newton hîn felsefe û zanist ji hevdû cuda nebûbû eynî wê felsefe û zanist nefsa peyvê dihat gotin ya nefsa wateyê dida lê piştî sed sala nozdan peyva zanist hat derketin û ji bo vê yekê Newton peyva felsefeya zanistî bi kar danî ji xwe nerînên Newton derbarê gerdûnê de di wê dema hanê de digot nû gerdûn bê tevger e gerdûn ne zindî ye û tê rêvevegirin ji hêla destûrên mutleqiyan jî tekez em bê nerîna wî na şîrove bikin li gorî Newton dibêjim sê her tiştek sê dûrahiya wê heye dirêjayî bilîndayî û panîkî û gerdûn weke dika a şanoyê ya mesrehê de di wê dika hanê de tê livandin ji xwe li gorî Newton ev livandina erda me ya gerdûn bi giştî bi hêza çî bi hêza kêşanê ye di heyber tên gel hevdû
الگۆری مەزنبوونا وێنا و گۆری بچووکبوونا وێنا و کێشانە ناوادە تێ لڤاندن ji bo em zelal bikin çilo Newton bêjim bê tevger û ne zindî ji xwe em Einstein şîrove bikin Einstein dibêjî dema piştî teqîna mezin piştî teqîna mezin ev gerdûna me heta roja îro berfire dibe timî berfire dibe ji ber ku dema dibe em bêjin hat sekinandin yanî livdandina wîna nemayê wê bê dîsa ji min re veger çin veger xala xwenî yekem cê jê hatiye teqandiwekan em tîrekê bavên jor ew tîre hanê digih astekê jê pê dibe digeriş pare hêdî hêdî ji bo wilo Einstein dibe çin dibe hîn ev tevgera ev gerdûna me hîn di nava tevgerê de yî lêrgorî Newton ev gerdûna a hîn berfirehiyê dire cem wî nehatî sekinandin sekinî nema berfireh dibe erda me cihek ji xwe girtiyim û ev erda hanê bihêza kêşanê ew dora rokê dike dilivin û heyv jî dora erdê tê livandin li gorî Newton ev gerdûna ana tê de sekinî ye nema ne berfire dibe û ne ben dibe ji bo vê yekê dibêjî bê tevger in tevgera wî nehatî sekinandin kêşan cem wîna çî dê heyber hene de heyber li gorî mezînbûna wêna kêşan xur dibe û li gorî çûkbûna wêna kêm dibe li gorî dûraniya wêna pir dibe û li gorî nêzîkbûna wêna xurtir dibe lê li gorî Einstein Einstein behsa çi dike cihûdemê dikim dibêjim bandor çi heybera hey bandorekê li cihûdemê dike wek cihekî xwe tê çê dike fe ev kêşana hanê di wek em bêjin tasekê yên di hindirê wê tasa hanê ji ber ku dilivê di nava wê de dirû tê fe ev kêşana hanê di vê xala hanê de wilo dirû û tê ne wila de heyberin li gorî mezînbûna yê çûkbûna wêna hevdû dikişînin bi vî rengî Newton dibêje gerdûn ceme bê tevger û ne zindî ye ana vedîtinên Newton ê bi nav û deng çi ne ji xwe karê ê Newton kiriye kar di bîrkarî û fîziyat kiriye û fîzîk Newton me got kar derbarê bîrkarî kiriye derbarê fîzîk kiriye û tewreya wînî a şewqê a dibêje ji percegogên şewq ji percegogên ji percegogên biçûk pêk tê ev jî yek ji vedîtinê wînan yek jê karê bîrkarî kirî karên fîzîkî kiriye û tewreyekî hey li derbarê şewqê ve şewq ji percegogên biçûk pêk tê zêdî wêna jî zagonên tevgera mîkanîkî zagonên tevgera mîkanîkî û zagonên kêşanê ew zagona kêşanê û ji xwe Newton şîrovera gerdûnê bi rengekî bîrkarî kiriye bi rengekî bîrkarî kiriye em dubare bikin me got vedîtinê wîna duwarê bîrkarî din duwarê fîzîk din û tewreyek wî hey derbarê şewqê dibêje ji percegogên biçûk pêk tê û zagona a tevgera mîkanîkî û a zagona a kêşanê û me got gerdûn bi rengekî bîrkarî ji xwe şîrove kiriye vî rengî Newton nerîna xwe ji me dide zelalkirin derbarê gerdûnê û bi çi vedîtina tê naskirin Margaret xwe di sala 1623 ji dayîk bûyê
وصالة 1600 صالة 1600 وحفتي وسيسيان دي جيانا خوش دست دايم مقود مارغريت شوام وكا فيلسوف نابرا 1623 مقوش دايك بوين وصالة 1600 وحفتي وسيادة جيانا خوش دست دايم شوا پرورده خوا لنگلترای درباس کریم درباس کریم مقود سال 1623 دایک بوین سال 1673 جانا خوش از دایی پرورده خوا لنگلترای مقود درباس بویم دو سال 1676 سال 1676 اشخوا تبلی اکادمیا رویال دبن اکادمیا رویال اشخوا او اکادمی كوماليا قرالية لندنية كوماليا قرالي يا لندنية بو ما قلت صالح 1676 تبلي أكاديمية رويال دبنش خوا أواياجي كوماليا كقرالي بو لندني بون الجوري مارغريت ما قلت تي هيبر سكن عندي تنيم بريباجي وينا تميت زنديد بينم الجوري هنا ما قلتشم هيبر لبريباجي وينا گردونه ما گوچید بینه زندید بینم بگی تبیرا ما گول جم نیوتن نه زندی و بیتفگر ایونا برباج اینا دید و نه سکنان دی و او گردونه آنه یانجی هیبر خوا زندیم و دبیجه اف هیبر آنه تمید نوا گوهرتنه دی هيبر نسكن عنديه هيبر زنديه وتميد نافا جوهرتنه ديم ودبيجي مروف تكليه وينا بخزاير هيم ومروف وهيبر جي يكتشتن وبهردوره هبونه دا آفرين مقود تكليم دنابرا خزاير ومروف ده هيم وبهفدوره هبونه دا آفرين مارغت بيچن مروف جديد تشتام بيكتيم يك جي هسته مروف جده هيمانا بيكتي يك جي هسته وآد دواجي چي هيبر وما قول دبيجي مروف ده هيمانا بيكتي يك جي هسته وآد دواجي هيبر شخود نقابة حردو قاده هست وهيبر الهفكرنك هيم ندش برين نادش برين ما قلت مروف جديد اشتابك دي هست وهيبر ونافرا حردو كادجين هفكرنك هي ونبرنجكي دجبريم الجوري مارغت مروف بدريا هشرن نكاره خده ماس بكجبربو زانينا مروف بسينورم مروف ودا ناس ناكه دريا هش جبربو هش مروف بسينور بقو مروف جديد تشتابيك دي هست وهيبر هر دو جيم بهفره
درنگێکی هەفکردنێت هەف دکن نە برنگێکی دژبەرین و مرۆڤ نگار خۆدا دڕیا هەشر ناس بکەش بەر دەبێژێ هەشێ مرۆڤ شخوا بسینۆرە بەرهەمێ وێنی هەری بناو و دەنگ شخوا نامەیان فەلسەفی و قادên فەلسەفەیە خوازایی هەموو پرتوکێ وێنا شخوا پشتی مرنا وێنا تێ بەلافکردن دڕیا هەڤالێن وێنارە مەگوت هەمێم پرتوکێ وێنا وەکە ئەڤ نامەیان فەلسەفی و قادên فەلسەفا خوازایی پشتی مرنا وێنا تێن بەلافکردن دڕیا هەڤالێ وێرە ئەڤ jî giştî em karin bêjin nêrîna margê derbarê felsefê û gerdûnê. Nûnerê min îdû dişxwe Mariyê Astêl Marî xwe Marî Astêl di sala 1666 de sala 1666 de ji dayîk bûyîm û sala 1731 de sala 1731 de xwe jiyana xwe ji dest dayîm me got Marî ji xwe di sala 1666 de ji dayîk bûyê sala 1731 de jiyana xwe ji dest dayîm ji xwe Marî perwerda xwe nî'a olî û felsefî û bîrkarî ser destê apê xwe birîyim li ser destê apê xwe birîyim وەک me got Marî ji xwe perwerda xwe nî'a olî bê wela a felsefî bê yan jî a bîrkarî bi ser destê apê xwe birîye û ji bo vê yekê rov bi rov ser destê apê xwe pêş diket me got perwerda xwe nî felsefî olî û bîrkarî li ser destê apê xwe birîyim û rov bi rov jî li ser destê apê xwe pêş kevim piştî wêna Marî ji xwe li Londonê bicih dibin me got piştî wêna Marî dire li Londonê bicih dibin û bi alîkariya hevalê xwe ji xwe cihekî digirin dikin weke navenda rewşenbîrî bi alîkariya hevalên xwe navendeke rewşenbîrî vedikin piştî ji xwe li Londonê bicih dibe û me got bi alîkariya hevalê xwe weke cihekî digirin wî cîhanê dikin navenda rewşenbîriyê Marî weke feylesûf ji xwe hewildan da felsefa Descartes şîrove bikin û ji xwe bi felsefa Descartes û nerînê wînên ê tecrübeyê ezmûnkirinê jî bandor dibe me got Marî xwest hewildan da felsefa Descartes şîrove bikin û bandor kê dibin bi lûk dibin û felsefeya wî ya nerînê wînên ezmûnkirinê me got Marî dixwest felsefa Descartes şîrove bike û ji xwe bi nerînên lûk ê ezmûnkirinê ya tecrübeyê jî xwe bandor bûyîm li gorî Marî felsefa zanistê bi saya ezmûnkirinê em dest dixin me got li gorî Marî felsefa zanistê bi saya çi em dest dixin bi saya ezmûnkirinê bi dest dixin ji bo vê yekê em dibînin Marî dibêje zilam yan jî jin û mêr dikarin bê pêşketin têkir nava pêşketinê de bi saya çi bi saya ezmûnkirinê mirov jî hem jin be hem mêr be kare xwe li pêş bixe di saya çi bi saya ezmûnkirinê me got xwest felsefa Descartes şîrove bike û bê nerînên lûk yê
ezmûkirinê bandor dibin felsefa zanistê weke felsefa zanistê tê avakirin û bê dibêjî bi saya ezmûkirinê mirov hem jin bi hem mêr bi karê xwe pêş bixin û bi taybet gijin perweda a ezmûkirinê derbas bibin bêtir derbas wê hêza wê bêtir bibin lê tevlî wilo jî dibêje jin tê pêşketin li gorî çi li gorî kevnişopiyê me. Dibêje jin taybet karê xwe pêş xîne bi saya ezmûkirin lê tevlî wilo jî tê pêşketin li gorî çi kevneşopiyên êk nava civakê de heye. Ji xwe ji berhemên wênî êk gelekî binavûdeng pêşengiya fermîya ji bo xaniman. Me got berhemên wênî ê herî binavûdeng pêşniyareke fermî borî pêşniyareke fermî ji bo xaniman. Pêşniyareke fermî ji bo xaniman. Me got ji berhemê wênî binavûdeng pêşniyareke fermî ji bo xaniman. Ev jî bi giştî em karin bêjin marî astêl bû. Nûnerê min êdin ji xwe anê ji xwe ew di sala 1631 de sala 1631 de ji dayîk bûyê sala 1600 û heftê niha de jiyana xwe ji dest daye. Me got anê sala 1631 de ji dayîk bûyîm sala 1607 niha de jiyana xwe ji dest daye. Ji xwe li Londonê çêbûyîm. Londonê ji dayîk bûyîm û di temenê xwenî biçûk de fêrî zimanê beyanî bûyîm. Me got sala 1631 ji xwe li Londonê ji dayîk bûyîm sala 1607 nihan de jiyana xwe ji dest daye di zarokiya xwe de temenekî biçûk fêrî zimanê beyanî jî bûye. Ji xwe lêkolînên wênî felsefî jî heye ya dwarê felsefî de lêkolîn kiriye. Me got dwarê felsefî de jî xwe lêkolîn kiriye. Di sala 1645 de sala 1645 de ji xwe Henry More naz dikim. Me got sala 1645 de Henry More naz dikim û dibe weke şagirdekî cem wînam. Bê weke şagird cem kê cem Henry. Ji bo vê yekê xwest rol bi rol ser felsefa dîkar kar bikim. Rol bi rol xwest li ser felsefa dîkar kar bike. Sala 1607 de sala 1607 de zanyarekî binavûdeng naz dike navî Franciscoyî. Vê zanyar heye naz dike û pêre guftûgo dike li ser hin hizrên felsefî. Li ser hizrên felsefî. Ji xwe ji berhemên wênê ê bi navûdengê ê bi destê wê hatiye nîvîsandin
یەک جوا پەرەنسیبên bingehîn yên felsefeya kevin û nûjen li gorî marî ji xwe xweza zindiyê û mirov nikare serweriyê ser bike. Xweza zindiyê û mirov nikare serweriyê ser bike. Serweriyê bike. مگول نرینه و نه خوزا زندیه و مروف خوشی نکا سوریه سر بکن و دهندره لاشه مروف ده گیان هیه هر لاشک گیان اکتر هیه و سدما بیدشی حدوش نسا جدرینه و ام نکارن جداهی تیخ نابرا واده چه هیبرا هیه چه هیبرا هیه گیان اکوی هیه چه هیبر هیه گیانی وی هیه وجبرجو حردوجي جنسا جدرينه ومن كان جداهية داخل نابرا وادم وشخوات دبينه چه تشتي هي مون داتي هي باندورا خودت كش خو مون دان چي يكيتيا جهاني افتشي هاني جهانا فلسفي دين بسايا انا هات ناسكرين ونبسايا ليبانتز هات ناسكرين افتشي هاني اف مون دا بسایه که هات ناس کرن آنا تی ناس کرن آنه نفسایا لبنتیز تی ناس کرن ویرنگیش خوا ام دیگن تالیا وانیا خوان آنا پاوره ام پرسه نرخاندنی امش چاره سر بکن پرسه نرخاندنیش خوا پرسایه کم و دیتینه گو فلسفه زانسته ده جعالی نیوتن ده هاتیه پیشخستن چنم خباتن وکه بیرکاری ده فیزیک دین فیزیا بچاوین دی توریا شوقی دین آد ویجی جی پاجاگوگن پر بچوک پیک هاتیه هر سی زاگونن تفگرا میکانیکی کلاسیک و زاگونا هزا کشانا عرضه بدیتنم پرسا منی ددوا لگوری مارگرد هیبر شیروه بک لگوری مارگرد هیبر سکنا دیتونه برواجی وینا هیبر زندیم هیبر اوهش همو خواه دسپیرن خوزایه هیبر جی دی ناوا خدا گوهرتن ناوا گوهرتن دی هر وها مرو جی تکلداریا خوزاینه جی سر خوزایا لسر خوزای نکارن تشتکی بکن دیسا هیبر و مروف همو یکن و هبونه دا آفرینم پرسا سیاش خواه دوالیزم مارگرد شیروه بکم مارگرد بینی گو مروف جی دوالیان پیکته یک جی هسته و یا دنجی هیبره دی ناوا هر دو آلیاندا ناوا هر دو آلیاندا جی لشونا دجبریه لهفکرین هیم پرساس چارا نرینین مارین درباره جنه ده بنرخین هم میر و هم جی جن بسایا از منگرین خواه دکارن پیش بخن بتایبت هگا پروردهی خواه لگوری جنه ده تشکرن پروردهی کو به ستاندن و به خباوریا جنه زیده بهتر بدم لیدی ساجی جن لگوری که نشوپین جواکه تینا پیش خستن پرسا منی داوی د فلسفه آنه ده موندا چیه موندا واته اوه یکبون و یکیتیا جهانیه دینمیره ویرنگی وانه موضوع داوید به حتی وانی یک دیم بیم کیف خوشیه ده